Xebatkar Abdallah Gayib bavê Mesûd ku yek ji xebatkarên hêla sereke yên salê şêstî yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya niha ji ber nexweşiyeke giran li mal dimîne lê hîn bi hesreta wan rojê xebatkarî û fîdakariyê ye. Abdallah Gayib bavê Mesûd ji dayikbûyê gundê Borzê sala 1945 a ye. Di temenekî ciwan de tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû, ew jî di salên şêstî de. Abdallah Gayib tevî nexweşiya xwe ya giran ya ku ew neçar kiriye li mal rûnê, hîn yek ji endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ye û di dema ku yek ji hevalên xwe yên partî dibîne ji dilekî xemgîn dike girî ku bêriya rojên xebat û fîdakariyê dike. Nexweşiyê Gayib ji axaftinê bêpar kiriye û li gel her rondikekê hevjîna wî ya ku li cihê wî diaxive behsa wîstegehên jiyana wî dike. Teqrîb pê re girtin. Şûr nema me şûrê girtin. Pey wa bûn casûs pey wa bûn. Wala teqrîb kirine di Kurtanê yê mihînê de. Kurtanê mihînê qatan re birine siyasî birine Qamişlo kirine hepsê de. Du şev û du roja me di hepsê de binê lingî wî hal û xerima niş lêdanê girtin. Rabî vê ce çû mana zêdan got ka bila min berdin. Got pîreka zêdan got te min got wela hûn Îsraîlê duynin Kurd. Hevjîna xebatkar Gayib her wiha behsa hevalên xebatê yên xebatkar Gayib dike û spasiya wan dike ji ber pêşkêşkirina wan ji alîkariya pêwîst re ji bo mala wî, ji ber rewşa wan ya aborî ya hejar ku çareseriya nexweşiya wî li Şamê tê kirin. Ti mina tê me li ser wan nîna. Ma kar dikir ji ber xwe de me dikir. Me ji ber wetanê xwe de dikir. Me ji ber demokratiya xwe de dikir. Xwedê ku alîkarî me re kir vana baş bû. Wed'ê me gelek nexweş e. Wed'ê me taban e. Xwedê bi destê xwe dişixulin û bi Xwedê hemû şixulê wa bi dest e. Û alîkarîkê me re bikin em dixwazin bibin Şamê ser textor Xwedê ji me nebin. Ew sê cara bi xwe talebe dikir bêjin min bi em nikarin. Ji me nayê bibin. Salvegera 61ê ya damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya nêzîk dibe û divê xebat û rola xebatkarên hêla sereke yên hemû buhayên xwe pêşkêş kirin ji bo avakirina partî bê berçavgirtin. Şêrîn Kîlo Ark.